Endamên eşîra Metina salekberê li Amedê komeleyek vekirin û li ser çareseriya pirsgirêkên endamên eşîrê di nav xebat û hewildanan dane. Eşîra Metina li Amed, Mêrdin û li Rihayê nişteciye û tê gotin ji milyoneke zêdetir hejmara wan heye. Komela Metina di gel serokê eşîrê Mihemed Şerîf Temel du malbatên xwendar li gundên Dêrikê li hev anî. 4 sal berê ji ber mesela erd malbata Kaya û Öz Yılmaz li gundê Giresêr pevçûn û 3 kes ji mala Kaya hatin kuştin, 6 kes birîndar bûn. Di nav 2 salan de ev û mesela xwînê û ji hev mêran kuştin. Di doza xwînê de di nav 3 salan de 5 kes hatin kuştin lê komele ji bo xwindariyê bi dawî bike û ji bo zêdetir mirovneyî kuştin nav her du malbatan dîtin û wan hev anîn. Roja yekşemê li gundê Giresor bi rûspî û mezinên eşîrê bernama li hev hatinê hat sazkirin. Bi hezaran kes ji gundên derdorê beşdarê rêwresmê bûn. Aliman ji Qur'anê ayetên li dijî kuştin û xwindariyê xwendin û pesna aşitiyê û li hev anînê dan. Dibe insanek yekîr bê xerabiye bike ew xwe neke feqet xelk bike jêr bibe. Ew şîrîkê wî gunhayê heta ra qiyametê. Serokê eşîrê Mihemed Şerîf Temel dibêje eşîrê wan aştîxwaze û behsa li hev anîna her du malbatan dike. Du hundurê Metina eşîretî de du heb ailê me sê heb ailê me ortaman de dijminacak çêbûye. Tamama eşîreta me qenaat hunderlerê me din ademlerê me em pevre ava dora 4 salayê em bi vê re uğraşmış dibin çok şükür me îro baz saxlemiş kirî em pir memnûnin em ji tamama ailê xwe memnûnin em dişa teşekkür dikin. Gundiyên ku beşdarê bernama aştiyê jî bûn, kêfxweşiya xwe anîn ziman. îro ji bo aşîtiya zadime vedira. Ama xweziyadî tişta çêne ba ewlî çêne bana, bê aşîtiya jî çêne bana. Daîm aşîtî bana. Her wext aşîtî bana. Em barşa Giresor û Asîsanê bû em ji bo barşa wan hatine em jî mêvanî hatine em divê bi xêr û xweşî be û înşallah car di tişkî waya jî çê nebe. Çok şükür barış çêbûyî ji bo barişê em hatine em giş memnûnin yanî înşallah va tiştana dawê çê nebe. Em dava barişê dikin, em dava zgirliqê dikin milletê me. Xwedê Teala heçê rehmet kirî, Xwedê Teala sebr û deyaqê bidin wan. Xwedê Teala barişê têxê û vî milleta înşallah tamam erdê de neteqe. Ev barışa me ava 4 sal berê ev davat vî ortê de bû. İja mala wan ava Müslüman mesela vaketinê Xwedê xêra kişa qebûl kir û mala wan ava be mesela ev barışa çêkirê. Malbat li ser Qur'anê sondê xwarin û li hev hatin. Serokê Komela Metina Aydın Pirinçioğlu di derbarê li hev anîna xwîndaran van zanyariyan parve dike. Ev komela me 5 salê ev dijminetiya nav van mervanê me devam dikir. Em malbat olarak metin olarak jê rehesiz bûn. Xwedê ji wan razî bim. Tevdek bi alîkartî bi şev bi ro xebat kirin. Yani ev malbat em giştik rehesiz bûn, çevre jê rehesiz bûn. Gerçekten em pê üzülmüş dibûn. Ama Xwedê ji wan razî be. Ev malbata me 4 sala çûn hatina wan îro ev barişa wenî saxlamış kirin em pê kêfxweş bûn. Hêjayê gotinê ku ji bo xwarina aştiyê têrî 5000 mirovan 14 conayka hatin şerjêkirin. Xecî Canferqîn, Dengê Amerîka, Gundê Giresor, Mêrdîn.